Silav êvar baş hevalno hêvîdarim her kes baş e. Îro di bernameyê de Remezan Kerîm wê tevlî be behsa pêvajoya Îmraliyê navbera Îmralî û dewleta Tirkiyê de bike. Em hê nikarin bibêjin pêvajoyekê di navbera Kurdan û dewleta Tirkiyê de ji ber ku tiştekî wisa tune ev aniha yekalî dimeşe li ser daxwaza dewleta Tirkiyê pêş ketiye bi taybetî jî Dewlet Bahçelî serokê MHP jê re pêşkêşî dike pêşengî dike em bêjin. Ji ber vê yekê navê pêvajoyê jî nayê zanîn. Li ser vê mijarê Remezan Kerîm hinek serê xwe êşandiye, lêkolîn kiriye. Ka em binêrin îşev ew ê ji me re çi bibêje. Em jî heqeten mereq dikin. Remezan Kerîm merheba mamoste bi xêr hatî. Êvara we baş, gelek spas careke din ji bo wê derfetê. Hêvîdar im tu baş î, tenduristiya te her tişt mukemel. Gelek spas, gelek spas em baş. Niha hevalê Remezan. Belê. Pêva niha rojeva Kurdan gelekî germ e. Berxwedanekî pir cidî li bendava Tişrînê heye. Li Kobanî çawa ku berxwedanekî pêk hat, Kobanî li cem dinya alemê hat naskirin bi lehengiya xwe, aniha bendava Tişrî di wê astê de ye. Ama îşev em ê behsa vê mijarê nekin ji ber ku saetekî din, saet û nîvê din bernameyekî min ê din heye ez ê bi temamî behsa têkiliyên navnetewî Rojavayê Kurdistanê bikim û di rojên pêş me de bi kêfxweşî dîsa te dikim mîvan, ez ê te dawet bikim em ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikin. Niha îşev tişta ku dixwazim bi te re nîqaş bikim, agahiyên li ber destê te, ev pêvajoya li Tirkiyê ku niha Dewlet Bahçelî jê re serkêşî dike, pêşengî dike, Ber bi ku derê ve diçe, çi agahî hene li ber destê te, em te godar dikin. Hevalê Remezan Kerîm. Dem dema me çend e? Gelek spas. Dema me çend e? Nîv saet. Gelek spas. Gelek spas. Rastî min berî vî çend kêliyekî Trump bû serok komarê Amerîka. Ême pîrozbayiyekî germ li gelê dost, welatekî dost yê Amerîka dikin û hêvîdar in ku ev destbikarbûna Trump ji bo gelên dinyayê Rojhilata Navîn û bi taybet ji bo Kurda çimkî bi rastî ême wekû gelê Kurd di gelek mesela de helwê yanî çarenûsa me bi helwêsta Amerîka we jî girêdayî ye. Ême pîrozbayiyekî germ dikin û hêviyekî me yê mezin jî di serdema Trump de bi Amerîka heye. Newa yek do. Berê ku tu dest bi axaftinê xwe bikî ev weşana me bawekê zindî niha di tweetê de li ser X'ê jî tê weşandin. Rîca min ji hemî hevalên X'ê ew e vegerin ser YouTube'ê di rûpela Bedran Dere de temaşe bikin bawekê zindî. Eger hevalê me karibin bibin abone pir kêfxweş dibim nebin jî mala wan ava ama piştgiriyê we ji bo me hebe baştir e. Kerem ke hevalê Remezan Kerîm ser pêvajoya li Tirkiyê em dest bi guftûgoyekî dikin. Gelek spas. Di rastiyê de berê jî min gelek cara li ser vê meselê axivî bû ji bo dubare nebe û dema me ji kêm e dixwazim tiştê nû bêjim yê me gihiştine niha ku derê û ber bi ku ve diçin. Di rastiyê de pêvajoyek heye. Her çendî dewletê Tirk nav lê nekiriye, negotiye aştî, negotiye çareserî, hema pêvajoyek heye. Lê eway tiştê nû min dixwazim bêjim, ev pêvajoya aştî din girêdayî pêvajoya navberî Îsraîl-Lubnan e, girêdayî pêvajoya navberî Îsraîl û Hemas li Gaza ye û girêdayî pêvajoyekî ku niha ber bi encambûnê ve wê biçe navberî Ukrayna û Rûsya. Ev pêvajona ku bi taybet dest pê kir dema Trump wekû Serokkomarê Amerîka serkeftin bi dest tîne. Eway ku nayê behskirin de li Tirkiyeyê kê bibe serokwezîr Amerîka û NATO biryar didin. Bi bê biryara Amerîka NATO kes nikare bibe serokwezîr. Ew yek du dosyayê Kurd li Rojhilatê Navîn de destê Amerîka Brîtanya de bi taybet li Tirkiya li destê Amerîka de. Her pêvajoyek dest pê bibe bi bê okeyê Amerîka û bi bê çavdê Amerîka dest pê nabe. Tiştekî nû jî bi rêya kanalê we bêjim. Serok Apo girtiyê dewletê Tirk nîne yê Amerîka. Serok Apo di axa Tirkiyeyê de di zindanê Amerîka de. Li Îmralî jorekî taybet heye. Jorekî taybet, jora çavdêrî, kamêre. Hemû sîstemê parastina Îmralî li Washington, Amerîka birêve dibe. Yanî çarenûsa Serok Apo, jiyana wî, manewayê wî li Îmralî destê Amerîka de. Serok Apo, Birêz Abdullah Ocalan, Rêber Apo girtiyê Amerîka ne li xaka Tirkiyeyê de. Bo vê dewletê Tirk nikare biryar bi serê xwe li ser çarenûsa Serok Apo bide, Birêz Abdullah Ocalan bi hev re biryar dide. Ev pêvajoya ku dest pê bûye raste rast agahî û destûra Amerîka tê de heye. Ewa yek. Du, rêzbendê duyem dewleta kûrê Tirkiya tê ku niha Devlet Bahçelî serokatiya wî dike. Piştî wî Erdogan tê. Di van demê dawî de siyasetê ku Erdogan dike zêdetir bi du tişta pêş dikeve. Yekem bibe serokekî yanî ev ê demê dawî bibe serokekî ebedî yê Tirkiye hemdem ta li jiyan mabe. Ewa jî bi temamî li dijî yanî him Tirkiye heger stûdyo hinekî firawan bikî him Tirkiye him jî Amerîka li li yanî di nava Tirkiyeyê de dewletê kûr bi taybet artêşê Tirkiye fermandeyê giştî û partiyên Tirkiyeyê vî tiştî bi hîç şêweyekî qebûl nakin û Amerîka jî bi çavekî germ nêzîkî vî nabe û Kurd jî. Yanî tu çarenûsa pêvajoyekî ku girêdayî Tirkiye yanî di vir de Tirkiye ku peymana Lozanê hilweşiya guhartin çêdibe Tirkiye xwe rizgar bike yan Erdogan xwe rizgar bike bibe serokkomar. Tabî hemû partiyên siyasî dewletê kûr yê eşkere di xema Tirkiyeyê rizgar bibe Erdogan di vî milî de meselê serokkomariyê daye pêş. Ewa hemû kesî hest pê kiriye. Ewa yek. Du, tiştek Erdogan baş nexwendiye bêçekkirina Kurda. Tabî mebestî wî yanî ew fikra wî ne gerîl e. Fikra wî Qêsedê ye. Ewa li wî tiştî nizane ku Qêsedê ez dixwazim bi rêya kanalê we ji eşkere kim min carekî gotibû lê niha eşkere bêjim. Qêsedê endamê fermandeyê yanzdemîn ya Pentagon e. Pentagon deh fermandeyê xwe hene Qêsedê fermandeyê yanzdemîn e di Rojhilatê Navîn de. Êrîşkirina ser Qêsedê çekdayîna Qêsedê bo Amerîka xetê sor e. Amerîka li dirêjayî tarîx ku 32 endamên NATO jî hene, li dirêjayî tarîx qasî ku li Rojavayê Kurdistan serkeftî bûye bo avakirina artêşekî li hîç deverekî dinyayê serkeftî nebûye. Bo vê bo Amerîka Qêsedê perçeyekî herî stratejîk yê Pentagon e yê artêşa Amerîka. Bo vê bêçekkirina Qêsedê tê wata bêçekkirina Amerîka û xeta sor e. Tirkiye ewa yan baş nexwendiye yan fehm nake. Li ber vî awayî bi rêya kanalê we radigihînim ba dewletê Tirk ji vî godar bike. Heger 31 sal berî vî Birêz Turgut Ozal hate şehîdxistin ji bo meselê Kurd çareser nebe ji ber ku dema wî nehatibû. Niha Erdogan dikare were dûrxistin ji desthilatê yan ji jiyanê ji bo ku mesela Kurda çareser nake. Heger Erdogan Turgut Ozal bû qurbaniyê çareserkirina pirsgirêka Kurd, Erdoganê bibe qurbaniyê çaresernekirina pirsgirêka Kurd. Bo vî wextê xwe çawa Serokê Parlamentê Tirkiyeyê berê gotibû Ozal gîdîcîdir di nava parlamento de gotibû. Erdogan da gîdîcîdir heger vê meselê baş fehm neke, baş jî çareser neke. Eway min agadar in di nava dewletê Tirk de, bi taybet generalekan, generalên şer, dibêjin madem tu ev pêvajo dest pê kiriye ev zimana çi ye? Yan em ê hûn ê çek daynin yanî em ê bi çek we zindî bi çav bikin, bikine bin ax. Ê generalên Tirka dewletê Tirk vî her tim di hemû şera de dibêje. Yanî ewa maqûliyekî xwe he, du hêz hemberî ev şer dikin, ew divê ez ê te çav bikim, ew divê ez ê te çav bikim. Lê madem te pêvajoya aştî dest pê kiriye ewa çi? Ewa provokasyon e. Yanî generalên Tirka, dewletê qûlê Tirkiya vî zanî ça dixûnin, divê Erdogan ji gerîla re divê çek dameynin. Li ber vî awayî demek heta Newrozê li ber dest maye. Heger heta wê demê Erdogan xwe rast neke û ew ê ku di nav dewletê Tirk de xwe rast nekin, bi taybet piştî ku birêz Cemîl Bayik pêr di Stêrk TV de axivî, got ew ne pêvajoya aştiyê ye, ew pêvajoya şer e. Yanî birêz Cemîl Bayik jî piştî Serok Apo birêz Abdullah Ocalan serokatiya PKK'ê dike. Kesê yekem ê tevgerê ye. Ew naaxive. Wî li yekê cotmeyê bîr ekî neaxivî, 108 rojan neaxivî. Çavdêrî kir. Min birêz Cemîl Bayik nas dikim. Di Rojhilatê Navîn de siyasetmedarekî pir xurt e. Ew ê dibêjin eskerî ye, tundûtij e, nizanim îdeolojîk e, tûtûcî ye, ew fehm nakin. Wekû Mam Celal siyasetê zane. Û dema diaxive jî pir bi hûr diaxive. Yek axaftinekî ne çep dibêje ne rast. Ku dema wî axivî PKK diaxive, Urgut diaxive. 108 roja neaxivî. Hevalê te çi fam dema wî ax ji daxuyaniyê wî te çi jê derxist ew çawa dinêre li vê pêvajoyê? Birêz Cemîl Bayik eway min jê derxist. Yê me pabend yanî girêdayî vê mesela dest pê kiriye nabin. Em ê tekoşîna xwe berdewam bin. Ji ber ku di vir de pêvajo nîne, di vir de xapandin heye û pêvajoya şer heye. Û madem hûn dixwazin me zindî biçalkin, em ê we zindî biçalkin. Ew yek. Eway ku birêz Cemîl Bayik jî got, ta şert û mercê Rêber Apo, birêz Abdullah Ocalan neyê guhartin, biryarê em ê bidin. Bi fikra min dema dawiyê de ku Erdogan heger şaş nebim li Ruhayê, Tirk dibêjin Şanli Urfa û li gelek ciyê din birêz Abdullah Ocalan re got bebek qatilî em wî azad nakin, azadî mazadî tune. Û çend cara jî got tiştek bi navê pêvajoyê tune. Yanî hûn ê bên çek daynin. Tabî 108 roza birêz Cemîl Bayik pêvajo şopand û di dawiyê de jî helwêst girt. Xwest di van 108 roja de fehm bike erê dewletê Tirk çi dixwaze. Bo wê tiştê ku pêr birêz Cemîl Bayik axivî ewa bû qanûn da, ewa bû helwêst, ewa bi xwe bi serê xwe destpêkirina pêvajoyê ye. Yanî daxuyaniya birêz Cemîl Bayik destpêka pêvajoyekî ye li dijî yanî ne ku dijî pêvajoya Îmralî ya serok. Birêz Cemîl Bayik tiştê maqûl dibe divê madem tu dixwazî pêvajo dest pê kî ev çi ziman e? Tu çima navê pêvajoyê lê nakî? Eway du tişt xwest. Yek dibê Serok Apo azad be bikeve şert û mercekî aştiyê. Mandela bi xwe ji digot. Dema tu pêvajoya aştî dest pê dibî dikî divê şert û mercê yeksan hebin. Di vir de şert û mercê ne yeksan hene. Ya duda jî dewletê Tirk gav bavêje, gav nevîke. Bo wî him di terefên Kurda de, him terefê navdewletî de, him balansên navxweyî yê Rojhilatê Navîn, bi taybet ku rejîma Esed ket, dewletê Tirk di vir de du şikestê xwe dibîne. Yek, dema Esed hebû ji bo wan baştir bû. Ewna niha bo wan baş nîne Esed rûxawe. Didu, 80% ewey ku parlamento birêva biriye, serokkomar biriye, dewletê Tirk kî birêva dibe? Dema Mustafa Kemal Atatürk dewlet ava kir hetanî 38 wî dewletekî kûr ava kir di CHP de, dewletekî kûr wî ava kir di artêşa Tirkiyeyê. Artêşa Tirkiyeyê ewey ku diyar e hinek tiştê veşartî di nav xwe de ne. û dewleta qûlê veşartîş e. Li Tirkiyeyê sê dewlet in. Dewletê qûlê ku Mustafa Kemal Atatürk ava kiriye û Gladioya NATO berdewam e. Evana hemû di birêvebirin û îdarekirina vê pêvajoyê de ji Erdogan nerazî ne. Û bi cidî jî jê nerazî. Ramazan Kerîm, ez naxwazim em ji mesela ew ê dûr kevin. Belê. Te got, Ja berî te got rêzdar Öcalan di kontrola Amerîkayê de ye. Girava Îmraliyê di bin kontrola Amerîkayê de ye. Ev beriya niha jî min bihîstibû tiştekî wisa lê tabî em hê jî tam nizanin. Eger Donald Trump Donald Trump îro sibê dest bi karê xwe dike, bi hatina wî re wê çi biguhere? Ev pêvajoya li Tirkiyeyê şeklekî çawa bigire? Girava Îmraliyê wê biguhere neguhere? Yanê Donald Trump wê bikeve nava meseleyê ya nekeve nava meseleyê? Tamam. Yani ez jî di wê çarçovê de diaxivim. Bira ez de çirka wî axaftinê xwe temam bikim. Ew ê ku dewletê Tirkiye bi rêva dibin, di dewletê Tirk de birêz Bedran Dere emeklîk tune. Na almî Okskog ya ew ferman yanî dewletê Tirkiye ew ê ku dewlet bi rêva dibe kesên yekemekan di nava artêşê MÎT de emeklîk nîne. Dema ewna resmî wezîfeyê xwe dûr dikevin diçine nava dewletê qûr de yê seçkîn. Bo wî ewa nerazî ye. Ja bême ser pirsa te. Min di serî de ji got ev pêvajo bi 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 okêya bi destûra Trump dest pê bûye û Trump jî çavdêrî dike. Bo bersiva we bidim tiştekî nû. Yanî meselê Serok Apo ku girtiyê destê Amerîka ewa seda sed e. Ê civît bi xwe digot digot ben anlamadim Amerîka niye bu adamê bize verdi. Yanî got min fehm nekiriye ji tu zanî Bülent Ecevit ji kî ye. Bülent Ecevit Demirel piştî Mustafa Kemal Atatürk İsmet İnönü Bülent Ecevit û Süleyman Demirel du siyasetmedarê pir xurt bûn. Amerîka dema da dewletê Türk yek got ew ê destê me de be. Sîstema parastina wî wê destê me de. Kek Ramazan, Rêzdar Öcalan Yani heval Bedran ez wî axaftinê xwe careke din ê bêjim. Yê ku nan xwardin ji bo Birêz Abdullah Öcalan çê dikin. Yê ku wî diparêzin derece yek elemanê siyayê ne û di bin çavdêriya siyayê de ne. Ji bo ney kuştin de. Rêzdar Öcalan jî beriya niha gotibû wextê ku ez anîm xistim zîndana Îmraliyê li wê derê ji Yeketiya Ewropayê ji NATOyê mirov ez pêşwazî kirim. Ew jî piştrast dike vê meseleya. Rast e, rast e, rast e. Rast e. Yani 100% rast e. Bi vî şêwayî ye. Ez bersivakî tiştekî dinê nû bêjim. Amerîka sala par 2024 aslında 2023 lê sala par dosyayê Kurd yek xist. Wekû dewletê Amerîka dosyayê her çar beşê Kurdistan dosyaya Kurd yek xistiye bez metodê çareserî cuda digire. Heger hûn bizanbin do Wezareta Karê Derve Amerîka daxuyaniyek da. İşte birêz Mazlûm Abdî, birêz Mesûd Berzanî hevdîtin kirine em piştgiriya diyaloga Kurdî dikin. Yani dema Amerîka dewlet Wezareta Karê Derve daxuyaniyekî dide her axaftinek dipîve. Di wir de çi got? Got em piştgiriya diyaloga Kurdî dikin. Û dema birêz Mazlûm Abdî jî hat bo Kurdistana Başûr, bo Hewlêrê, Amerîka ezmanê Iraqê bi temamî girtibû. Ew yek. Di du ew kopterê ku birêz Mazlûm Abdî hanî kopterê wezîrê parastinê Amerîka bû. Yani wekû wezîrek, wekû serokekî Amerîka di astekî herî bilind de dihate parastin de. Di du ji Tirkiyeyê re ji gotibû nabe hûn dijîtiya vê tiştî jî bikin. Amerîka dosyayê Kurd li Rojhilat, li Rojava, li Başûr, li Bakur yek xistiye û bi yek çavekî temaşe dike bi metodên cuda. Li ber vî awayî pêvajoya dest pê kiriye, pêvajoya çareseriyê ya aştiyê, dewletê Tirk dixwaze Rojava bike nav da. Amerîka Rojava nake nav pêvajoya aştî de. Rojava dosyeyekî taybet e. Yani dosyaya Kurd yek e bes Rojava mîsyonekî cuda ye. Û dewletê Türk sê bibore gotina xwe ji bîr neke hevalno eger pirsê we hebin ji kerema xwe re li destpêka peyama xwe de pirs binivîsînin pirsê xwe bikin ez dikarim di şûna we de ji Remezan Kerîm bipirsim. Kerem ke mamoste. Ya ya din ya din. Dewletê Türk sê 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 bijarde sê hilbijartin sê rê li pîşê xwe ne. Yan careke din wê û leystoka meymûna bike wekû 2013 14 wekû wê. Yani kes na fam nake serê kesî tevle heve. Yani erê evina bo çi wa dikin. Pêvajo dest pê kiriye bo nav lê nakin ev çi ziman e. Eva bijardeyek lê vî kes qebûl nake. Ne nava Tirkiyeyê de ne derve de. Hilbijartina dudya sîstemê dewletê Türk dibe federasyonekî şaristanî. Federasyona şarist yani federasyonekî modern. Sîstemê federasyona sedsala bîstan a, sedsala bîstyekan yani güçlen, güçlendirmiş yerel yönetimi. Sîstema ku proja Serok Apo pêş xist xoserî. Yani bajar, parêzge, herêm xwe birêve bibin. Yani aslında Türkiye wekû ji sîstema merkezî, ji koşk yani ew koşkê Erdogan birêve nabe dibe sîstemekî federasyonekî modern wekû xoserî li Rojavayê Kurdistan. Bijarde sêyem Türkiye dikeve şerê navxweyî de û hildiweşe. Wekû niha nikare bimîne. Unîter devlet ew çar medde işte çar madde destûrî bu ilk değişmemiş dört maddesi işte Türkiye unitar devlettir, cumhuriyettir falan bêvan. Eva divê hêdî hêdî were guhartin. Yani ruhê pêvajoyê ruhê pêvajoyê sê bijarde ne. Yani wekû niha xapandin be. Yani Kurd pêvajo dest pê kiriye tiştekî cidî ye lê Erdogan bi fikra min hinek kes girêdayî wî nava leystokê de leystoka dike. Ya dudiya Türkiye xwe biguhore ya sisiya jî heger Türkiye xwe negore yê hilweşe. Iraq hilweşiya. Sîstema unîter devlet ya Iraqê hilweşiya. Sîstema unîter devlet ya Sûriyeyê hilweşiya. Mahe İran û Türkiye. Bo vê Türkiye jî ku sîstema unîter devlet, netew devlet negore Türkiye wê hilweşe. Ewa jî hemû kesî ve fehm kiriye. Bo vê Amerîka, welatên Yekîtiya Avrupa bi cidî çavdêriyê vê meselê dikin. Ya din Trump amadesaziya şerekî mezin aborî li dijî Çîn dike. Ew derbeyê ku wana li Rusya da, Rusya zayîf kir, ez bawerim yê bisekine. Û ew ê şerê ku derdorê İsraîlê, Lubnan, Gaza rawestiya. Li Sûriyeyê ji niha şer rawestiya. Bi fikra Amerîka wê mijûlê Îranê û Çîn be û Türkiye jî yê bin çavdêriyê wan de be. Niha Türkiye firsetekî didine Türkiye heta meha Adarê heta meha Mayîsê ku heger Türkiye vî tiştî baş birêva nebe ew dema CHP, Dem Partî, heta egerekî mezin he MHP jî, bi taybet CHP, Dem Partî wê mîtîng û protest û xwepêşandanên mezin li Türkiyeyê dest pê bikin û proteston bi milyonan li Türkiyeyê wê birêva biçe û hilbijartina pêşwext wê bikeve rojevê de. Fermo. Gelek spas dikim. Eger te gotinê xwe hinek bi dawî kiribin, çend hev pirsên hevala hene dixwazim ji te bikim. Fermo. Ez hema ka kîjan bû? Ez bi pêşî ez bûye jî dest pê bikim. Hema dibêje ez dixwazim bipirsim serxwebûna Kurdistanê behsa serxwebûna Kurdistanê tê kirin ama li kîjan perçeya nizanim tu tiştekî wisa dibîhîn dibînî yani serxwebûna perçeyekî Kurdistanê qet nebe. Rastî Başûrê Kurdistan Başûrê Kurdistan di rewşekî xwe çarenûsaz de dijî. Berî vî serokwezîrê Iraqê Birêz Sudanî. Serdanê Brîtanya kir li gel Brîtanya li gel British Petroleum. Ji ber ku gelekî pirs hene mamoste. Li gel berê li gel British Petroleum ew kirin hev hevpeymaniyek kirin li ser meselê nift. Ewana dixwazin xetê 36 dibêjin ji bendê 32 da pê re dibêjin xetê şîn 91 dema dijî firîn îlan kirin. Çimkî heval Bedran zanî şane eva dibe tarîx, dibe belge, hemû kes temaşe dikin dixwazin were fehmkirin de. Li gor wî xetê xetê ew xeta benda Îraq dixwaze sînorekî nû bo Kurdistan dayne. Şte em bêjin ne em bêjin pê re dibêjin Cebare, Banîmaqan, Şarawa, Awêna yan jî Feyde, Garatû. Ewana dixwazin ne ku Hemrîn be, Mensûriya be yan Xapûr be. Ewana dixwazin li mintiqê Cebare, Banîmaqan li wê bikine xetek. Bo vê ew xeta niftê Xurmala ku li Maxmûr, beşek li niftê Zaxo, Akrê û beşek niftê Kerkûk û gazê Kormor bikeve nava wê de. Heger ev hevpeymaniya British Petroleum bi bê Herêma Kurdistan kirin, heger eva bikeve warê cîbicîkirinê de, warê cîbicîkirin de 50% otonomiya niha li Herêma Kurdistan he derbeyekî mezin lê dikeve. Ya din li parlamento qanûnek tê perandin ku asayîş ewlekariya Iraqê dikare bê vê derê baregehê xwe veke. Sûdanî ji Malîkî ji hemû serokwezîranê din xirabtir e. Sûdanî bi nerm, bi bê tedîd, jêr bi jêr nifta Herêma Kurdistanê ragirt, parlamento hilweşand. Kurdistanekî serbixwe heye li Başûr mamoste? Niha bersiv didim. Niha bersiv didim. Eva eva beşekî wê. Brîtanya wextê xwe li dijî Şêx Ahmed Barzanî xebat dest pê kir, li dijî Şêx Mahmûd. Brîtanya gele cara li Başûrê Kurdistan derbe kiriye. Niha Brîtanya du siyaseta dike. Yek li gel Rojavayê Kurdistan Birêz Îlham Amed çû Brîtanya li wê daxuyanî da. Ema 14 sal bû xelq digot erê li Rojavayê Kurdistan çi dixwazin. Niha sîstema federasyon. Heger Amerîka yek ev hevdîtinê Birêz Mesûd Berzanî Serok Barzanî û Birêz General Mazlûm Abdî ew hevdîtina yekxistina hêz û quweta Kurda çêbe, hêz û quweta Kurda çêbe. Ku li mintiqê Singapûr, Îndonezya dest pê dike gewrê Meleqe tê Zeryayê Înd û Kendavê Erebî ser dikeve tê bo Besra, li Besra tê bo Kerkûk, li Kerkûk tê bo Tilafer, li Tilafer tê bo Şengal, li Şengal tê bo Hol, Hol tê bo Hesek, Helep diçe bo Deryayê Naverastê Spî. Ya din, dewletê Tirk divê Efrîn çol bike û Lasqiye jî bi xwe yê ku li wir dijîn tarîxî de Kurd in. Heger ev xetê min niha got xetê enerjiyê, mesele nift û gaz, yek heger yê me bizanbin heval Bedran, 85 bo 95 nifta Sûriyeyê li destê Kurda de. Bes li ewa dikin du milyard û nîv bermîl nifte. Bes niftê yêdek ku nehatiye dît ew kirin 27 mîral bermîl nift li Sûriyeyê heye. Li wê 85 95 bo Kurde. Gazê sirûştî yê Sûriyeyê 60 bo 70 destê Kurda de ku li xwe li Sûriyeyê em bêjin gaz û siriştî yê Rojavayê Kurdistan behs li 8 milyon û nîv çi ew dikin, ew gazê sêca dikin. Yani ber vî awayî, ber vî awayî ez te re niha tiştekî bêjim. Niha niftê berhemînanê li gazê berhemînanê li Rojavayê Kurdistan dike nîv milyon pê sêca. 5 milyon ewa li mintiqê Kurdistan ew dike. Yani bi giştî ku bo ku li me şaş nebe, eger rastî bêjim li gel xwe ji nivîsiye, li gel xwe nivîsiye. Li 8 milyon û nîv trilyon pê sêca, 60 bo 70 gazê sirûştî li xakê Rojavayê Kurdistanê, li 27 milyar bermîl niftê ku li Sûriya 85 95 di nava xakê Rojavayê Kurdistan de û av bendavê Tişrînê avê zêdetir hemû li Kurdistanê û kiştûkal jî. Bo vê Baku Başûrê Kurdistan jî. Başûrê Kurdistan hinek madde hene dervayî gaz û nift maddên pir giranbiha ne. Bo vê heger Amerîka Amerîka ev rastî bêjim hevdîtina birêz Mesûd Berzanî û birêz Mazlûm Abdî her du serkirdayên Kurd dikare Kurdistana Başûr heger Sûdanî hikûmeta Iraqê bi piştgiriyê Brîtanya ya hinek kes nava Brîtanya de ew xetê min got işte gara tu cebare banî maqan heger bixwazin ew xeta ew nift û gazê kormor niftê xormala hemû dest bidin ser ku heştê şebî bê Kurd wê şer bikin. Kurd wê şer bikin û ew dema qêsê de jî wê bê piştgiriya pêşmerge. Yek yek yekxistina hêzê Kurdî wekû quwet li dijî dagirkeriya Başûrê Kurdistan wê demê Başûrê Kurdistan dikare serxwebûna xwe îlan bike li dijî dagirkeriya Iraqê. Bo vê mesela serxwebûna Başûrê Kurdistan dikare çêbe heger Iraq operasyona dagirkeriyê dest pê bike. Başûrê Kurdistan nêzîk dibe li avakirina dewlet. Ewa yek. Ez dixwazim dîsa baş godar bikim. Heger pirsê we ser Rojava hebe ez ê navê me ser wir jî kerem kin. Hevalekî dipirse dibêje pêşmergeyên roj wê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin yan na ev hatiye axaftin gelo di hevdîtinê de. Rastî niha çawa Amerîka dosyeyek e yanî bi fikra min piştî hevdîtina heval Mazlûm Abdî û birêz Mesûd Berzanî dosyaya hêzê Kurdî pêşmerge yê Başûrê Kurdistan pêşmergê roj qêsê de artık bi yek dosya her êrîşek li ku li ser Kurdistan çêbe pêwîstî ne tenê bi pêşmergê roj bi ewe hebe careke din hêzekî nû ava bibe xelkê Kurdistan çek bide destê xwe çawa çûne bendavê Tişrînê de pêwîst be ca ew jî rû dide. Bo vê ewe nabe problem da kê pêwîst bibe li wir jî wê bi hev re li yek sengerekî de şer bikin û dixwazim li ser Rojavayê Kurdistan tiştekî bêjim. Niha tiştekî komedî heqaretî li gelê Kurd tê kirin da. Dibê çek daynin. Mesela heval Mazlûm Abdî pir nerm axivî bû. Gotibû em ne hêzê xwe belav dikin ne çek teslîm dikin em dikarin li gel artêşa Sûriye bibin yek. Wezîrekî parastin yê Sûriyeyê he terorîst e. Yani terorîstekî Daeş hatiye dibê na hûn dibê çek teslîm bikin. Gelê Kurd çek teslîmê Daeş nake. Yê biçin li Dîmeşqê serî wî hûrd bikin, mîjî wî derxine ser cade. Ewana li wê derê li Dîmeşqê aqil negirin, Dîmeşqê bikeve destê Kurda da. Çek teslîmê kesekî nakin, teslîmê UN jî nakin. Yê me carê nebûne dewlet. Dewletên ku xwedan çekê atomî ne wekû Amerîka, Fransa û gelek welatê din çek teslîm nakin. Yê me çek bo kê teslîm bikin û teslîmê kê bikin? Tiştê wan nîne. Ja were teslîmê terorîstê Daeş bike. Tiştê wan nîne. Çek teslîmê kesekî nakin. Bo vê he du tişt hene. Heger ev hikûmetê nû Dîmeşq bi vî uslûbî biaxive, bixwaze bê teslîmiyetê bêje Kurda werin çek teslîm bikin û wî milî jî heştê şebî bê, wê demê hêzê pêşmerge qêsê dê bi hev re dibine yek da li dijî Bexda û Dîmeşqê. Û ku hêzê Kurda bûne yek da dibe 1 milyon artêş. Hemû hêzê Kurda me bi hev re hesab kiriye, ew ê ku çek destî wî de yê ku li malê yê ku derve 1 milyon kes. Û wekû samûray yabanî bi xwekujî wekû xeta Leyla xeta Zîlan û Leyla Qasim wê bi xwekujî biçe. Heger de operasyona 2014 me Daeş têk bir, ku wê demê hêzê Kurda bûne yek da, ku 2025 26 ewna teslîmiyetê li ser Kurda ferz bikin. Çi li Başûrê Kurdistan, çi li Rojava, niha teslîmiyet li ser Kurda tê ferz kirin da. Wê demê 1 milyon hêzê Kurda dibe yek da û şer dike. İsrail jî wê demê piştgiriya Kurda dike, Fransa jî piştgiriya Kurda dike, Amerîka jî piştgiriya Kurda dike. Noxte li ser de. Ya hevalekî jî dipirse, min jî li ajansa nêrî bermayên rejîma Baas yê Beşar Esad êrişê ser Qesedê dikin li Dêrê Zorê. Ege agahiye te tune nexeme ji ber ku nûçe gelekî nû ye. Me digot belkî Daîş e lê ne Daîş e, bermayên rejîmê ne. Xêr e gelo? Min min bawer nakim yanî. Ewa bi fermanê malbatê Esed hatiye kirin. Çimkî Mayîr Esed wekû ez fehm dikim, Mayîr Esed min zanim Mayîr Esed neçû Rûsya. Çimkî Beşar Esed, Rûsya Beşar Esed firot bi çar herêmên Ukrayna. Ew çar herêmên Ukrayna Donetsk, Lugansk, Zaporoj, Xerson, Putin li gel Trump hevdû re axivîn yê wî bo Rûsya bêlin. Niha Beşar Esed di zinda li Rûsya di zindana servekirî de dest bi ser de girtine. Zanî? Min pêm wa niye Mayîr Esed çûbe Rûsya. Hegerekî mezin he di Rojhilata Navîn de maye. Bi fikra min ne Rûsya, ne Îran, ne malbatê Esed, rejîmê Baas li dijî Kurda, heta Baasê kevnê Sadam jî yanî li gel Kurda ew nînin. Min bawer nakim ewana dijî Kurda şer bikin, heta ewana hez dikin bi deriyê Kurdistanê re li nav Sûriyeyê de bimînin. Hem Îran, hem Rûsya, hem malbatê Esed. Bes bawer nakim Kurd bi çavekî germ nêzîkê malbatê Esed û Baasê kevin bin. Çimkî wana çûne ser êvara mirdin meselê Kurda qebûl nekirin. Heger ev tişta jî heger ev tişta jî hatiye kirin de, heger ev tişta hatiye kirin de bawer nakim biryarekî merkezî be. Hegerek heye tiştekî xweciyî be, yanî biryarekî yerel e. Xeteriya herî mezin niha li ser Kurda li Başûrê Kurdistan yê Heşdê Şebî ye û Brîtanya careke din heger hûn bizanbin piştî referandûma Başûrê Kurdistan min xwe me 300 civîn çêkir li Zaxo heta Helebce li sînorê Tirkiya Sûriya min kurê Pêşewa Qazî Mihemed heta sînorê Îranê dibe Rojhilatê Kurdistan li wir jî Rojava Bakurê Kurdistan me 300 civîn çêkir. Li Kerkûkê ji min deng bo referandûm da. Piştî ku referandûm xilas bû em bêjin Brîtanya wê demê derbeyekî mezin li Kurda da çima Kurda li gel Rûsya rêkeftin kiribû Gazprom. Dema 16 Oktoberê hêzê bibûre hêzê Îranê Iraqê hatin dest bi ser Kerkûkê de girtin rojê din Iraqê li gel Brîtanya hevpeyvîn çêkir ew hevpeyman çêkir bibûre wextê xwe gele cara rexne li Şêx Mehmûdê Barzancî digirin. Qralê Kurdistanê dibê nizam ha kir ha nekir wa nîne. Faysalê yekem ku paşayê Sûriyeyê bû, piştre hat bû paşayê Iraqê li derva dihanîn. Dema Şêx Mehmûd Barzancî name dişîne bi rêya Brîtanya bo wî Faysalî, di dawiya navê de dibêje paşayê Kurdistan. Brîtanya divê li gel me tiştek bi navê paşayetî Kurdistan nîne. Divê em paşayetî Kurdistan jî ava nakin. Paşa Faysal e. Ewana şoreşê Şêx Ehmedê Barzanî li Barzan derbe lêdan û vir jî Şêx Mehmûd. Brîtanya niha di Rojavayê Kurdistan de behsa federasyon dike lê niyeta wan li Başûrê Kurdistan xirab e. Ew siyasetê wan serkeftû nebe. Wekû min got eway ku niha tê kirin de xeteriya mezin li ser Başûrê Kurdistan hikûmetê niha Sûdanî ye û meselê Heşdê Şebî ye. Li Rojavayê Kurdistan jî ew cemaetê niha HTŞ Cûlanî wan in. Heval Bedran him ji we re bi rêya kanalê we min carê min slavekî germ li Kurdistanê bo hemû tamaşevanê we dişînim. Eva alayê UN e, ewa yê Amerîka, ewa jê Fransa, ewa jê Kurdistan e. Eva peyamekî ron e. Min slav dişînim. Gelê Kurd careke din ji nav naçe û gelê Kurd careke din gav şûnda navêje. Eway ku dibêjin ha dibê birêz Cemîl Bayik jî got işte ha gelê Kurd zeîf biye nizam çi ewan zeîf bûne. Ha ew ê din were bêjim. Ew cemaetê niha li dîn de ji li kitêbên dînî de ji hatine nivîsandin ku Hezretî Îsa ew mizgeftê Amawiye he li minarayê we tê xwarê de. Ez vî eşkere bêjim, natirsim. Hêvîdarim wa nebe. Lê min wa dibînim ev cemaetê niha HTŞ hatine. Li wane Cûlanî cûda be ji wana, baştir be. Lê ew cemaetê hatine heger bi zimanê dînî biaxivin ewna cemaetê decel in, yê şeytîn in. Li dijî Xuda ne, li dijî dîn in, li dijî demokrasiyê ne, li dijî azadiyê ne. Ew yek. Du, heval Bedran bi rûn û reşka wî bêjim. Min xwe ji Kurdê me Sovyetê li wir şehîd ketine hinek li wê şer dikin. Ewana dawa dikin hemû dewrûber. Carna hinek partiyê me Kurdî jî divê bira PKK xwe wir bikişîne. Yanî çi? Kurdê Rojhilat, Kurdê Bakur, Kurdê Başûrê Kurdistanê ji vê Hewlêrê, Silêmaniyê, Duhok. Li hemû deverên dinyayê yê her çar beşê Kurdistan di dema şerê DAIŞ de Kurd rijiyan çûne Rojavayê Kurdistan li wir şer kirin gelek mane pêwendî bi PKK nîne. Dibêjine Kurda Kurdistanê bi cî bêlin. Baş. Ew Uzbekana, ew Tacîkana, ew Şêşênekana, ew serserî terorîsta li wir çi dikin? Gelek kes di hikûmetê niha de gelek kes yê niha Sûriye îdare dikin ji welatên derve hatine. Uzbekên Uzbekistanê, Tacîkên Tacîkistanê, serserî, terorîst, diz, însanên nexweş, autîzm hatine êrîş ereşe li me dikin. Carê eva Kurdistanê ê me li ser xaka xwe ne. Ew Filistînî bo çi hanîne bo nav Efrînê? Yanî dema ku ewana dibêjin bira Kurdê ne Sûriya, Sûriya bi cî birin ewa heqeretiye li vir. Niha min Kurdekî ji Kazaxistanê hatime li Hewlêrê danişim. Kî hedî wî he min ra bêje Kurdistan bi cî bêre. Evên ku dihatin êrîşî evên ku dihatin êrîşê Hewlêrê dikirin, bibûre êrîşê Şengalê dikirin. Ê ewana li welatên Sovyeta berê Rûsya li welatên dinya hatibûn û nava DAIŞ de ji mane li li Dîmeşqê ji mane. Ew roja Hêvîdar Emed hevpîşeyê min wekû min rojnamevane ji kanalê Rûdaw bi navê bernama Hîn Maye li nava mizgefta Omewiya de min spasî wî dikim yekî Uzbek bi çekê xwin carê ewna li dîn fehm nakin ewna şeytan in ewê Uzbek he bi çek hatiye nava mizgefta herema mizgeftê tê perangê çimkî ew şeytan in kafir in ew hatiye li wê derê diaxive Uzbekek Ja ber vî awayî hîç Kurdek Rojavayê Kurdistan çol nake peywendî ji bi PKK nîne ku Rojavayê Kurdistan pêwîstiyê xwe bi Kurde Kurd jî wê li wê derê bimînin şer bikin. Brîtanî jî dikarin bên, Fransî jî dikarin bên, Norwêjî jî dikarin bên, dikarin bên biparêzin. Fermo. Ez ji te rîca dikim rojekî din em berfirehî ser biaxifin. Kerem ke dîsa pirs hebe bêje min peyama min ê dawî je kerem ke. Tamam. Îcar gelek pirs hebûn lê hemî navberê de çûn tişt nabe ama li ser Twitterê bi qasî 250 heval bawekê zindî li me temaşe dikin ez ji we re spas dikim ji kerema xwe re eger hûn karibin werin ser YouTubeê hem bibin abone hem li vê derê em ji vir û pê ve tim bi hev re bin pir kêfxweş dibim. Mamoste Remezan Kerîm ez dibêjim tu gotinê xwe dawî bibêje em bi dawî bikin yani hevalekî dipirse dibêje madem Amerîka êrişa li ser Qesedê ji xwe re weke xeta sor dibîne çima niha mudaxale nake li hember van komkujiyan sibê heta êvara êrişê ser sivîlan dike êrişên ser depoyên genim navendên avê û elektrîkê dike ama Amerîka Dengê xwe dernaxe, çima xwe Qesedê dixe nava zehmetiyê madem ji bo xwe girîng dibîne Qesedê? Rastî Amerîka dewletekî mezin e. Di hilbijartinê Amerîka hebû, Biden diçû Trump dihat, Trump teze dest bi kar bûye û Amerîka neyşt Kubanê bikeve. Amerîka hêza xwe hanî nava Kubanê. Neyşt bendava Tişrînê pirdê Qereqoz bikeve. Neyşt hêzên HTŞ'ê êrîşê Kurdistanê Rojava bike. Yanî Amerîka wezîfeyê xwe pêk haniye. Lê eskerê Amerîka bên li wir şer bikin carê ewa di rojevê de nîne. Lê min dikarim tiştekî din bêjim. Di nava dewletê Turk de hinek kes di serê wan de he êrîş bibine ser Rojavayê Kurdistan. Eger vî tiştî bikin, çawa Saddam kete Kuweyt, ew dema Amerîka pê re got yê me bêteref in. Heger dewletê Turk bikeve nava Rojavayê Kurdistan çawa Kuweyt dawiya Saddam hanî, wisa jî wê dawiya wan bîne. Li ber vî awayî Amerîka wezîfeyê ku ji destê wan hat kir. Ez dixwazim tiştekî din bêjim ya dawî heger pirsê we nebe pirsê. Em dawî bikin. Em bihêjin ji bo rojekî din şîroveyên Heval Bedran dixwazim careke din wekû şeş carê pêştir careke din bo gelê Kurd bêjim hem Amerîka hem welatên Ewropa hem nava dewletê Tirkiya de biryarekî stratejîk cidî he. Serok Apo li zindana Îmralî derdikeve, vîdeoyekî xwe jî hazir kiriye. Serok Apo derdikeve û serokatiya xwe dike. Ewa biryarekî seda sed e û tenê girêdayî Erdogan nîne. Bo vê Serok Apo azad dibe û serokatiya xwe ji birêve dibe. Ewa yek. Dudu, hevdîtina Birêz Mazlûm Abdî û Birêz Barzanî her du serkirdayetiyê Kurd mîladek e, zayînek e û pir girîng e. Ew hevdîtina garantî, tamînat û. Parastina Rojava û Başûrê Kurdistan e û statû destkeftên hemû gelê Kurd e. Divê yê me piştgiriyê wan bikin û min li vir silavê xwe nê germ ji bo birêz Mesûd Berzanî, Serok Barzanî dinêrim û birêz Mazlûm Abdî dinêrim û silavekî germ jî ji bo hemû gelê Kurd dişînim ku piştîvaniyekî mezin bikin. Gelê Kurd di Rojhilatê Navîn de di sedsala bîstyekan de van sê çar sala de pênc sala de dewletek yan du dewletê Kurd çêdibin yan jî sîstemekî federasyon. Lê di rastiyê de tu bêjî Başûrê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan dewletên de facto ne. Gelek spas. Ez gelek spas dikim ji bo van agahiyên te. Ez ji hevala re dîsa rica dikim hevalên ku dawiyê de xwe gihandin bernama me bila biçin vê bernameyê ji serî ve temaşe bikin, godar bikin ka Remezan Kerîm di derbarê pêvajoyê de çi gotiye, hemî jî tiştên tije ne, agahiyên rast in. Ez di wê qenaatê de me. Tiştê muhîm in. Bername heta ku meriv ji serî temaşe neke nayê fehmkirin. Hevalê me ser X'ê û dîsa rîca min ji wan ew e ve werin. Wekî din min tiştek din digot. Ew kesên ku dibêjin Partiya Karkerên Kurdistanê hêzên xwe ji Başûrê Kurdistanê vekişîne, ez dibêjim ev dî kevn bûye ev agahî ji ber ku ji vir û pê ve di vê tevlihevîya li Rojhilata Navîn de pêdiviya PDK'ê jî, pêdiviya YNK'ê jî, pêdiviya temamê Başûrê Kurdistanê bi gerîla heye, bi tecrûbeyên gerîla heye. Anha tu ji wan re tu ji wan re bibêjî em xwe vedikişînin ew nahêlin. Ew nahêlin tu derkevî. Yani pêdiviya me bi hev heye tam di vê demê de. Gelek spas dikim Remezan Kerîm ji bo tevlîbûna te. Xwe hazir bike heval Bedran xwe hazir bike em ê hevpeyvînekî ji gel Serok Apo çê bikin xwe hazir bike. Di dema îlanekî dewlet di dema îla di dema îlana dewletekî Kurdî de li her beşekî parekî Kurdistanê ve ez te em ê derkevin weşana zindî bikin. Çawa îro Trump niha dest bi kar bû em weşana zindî dikin pîrozbayî lê dikin di dema damezrandin îlankirina dewleta Kurdî jî em ê weşana zindî bikin xwe hazir bikin. Gelek spas. Pir kêfxweş dibim. Ez hêvî dikim. Yani ez bawer jî dikim. Çima nebe? Gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te. Dem baş. Bimîn bimînin xêr û xweşiyê de dem baş. Hevan no. Ez gelek spas dikim ji bo tevlîbûna hevalê Remezan Kerîm. Agahiyên heqeten bi bandor bûn, agahiyên teze bûn û di ez dibêjim hefta pêş me em dikarin car din pê re nîqaş bikin ser meseleyên Rojavayê Kurdistanê. Belkî agahiyên nû hebin li ber desta em ê pirsan jê bikin. Niha tiştek ku ez ji we rîca dikim. Tam saet di heştan de li gorî saeta Ewropayê, saet dehan de li gorî saeta Kurdistanê hevalê me Ronî Ruha wê were me bultenek amade kiriye. Hemî pêşketinên dawî ên dîplomatîk niha anha di van deqeyan de Donald Trump sonda xwe xilas kiriye, merasima sondxwarinê heye. Ekîba Rojavayê Kurdistanê, Heyeta Rojavayê Kurdistanê çûye tevlî bûye, dîmen jî hene ji wê derê hevala parve jî kiriye. Îjar ji rêja min ji we ew e hûn qasî saetekî din 45 deqê din, 40 deqê din xwe amade bikin ronê rohatê vê derê em ê pê re basa bûyerên di rojevê de bikin. Baş e? Hûn here bin. Silav rêz ji we re. Dem baş. Saet heştan de li gorî saeta Ewropayê ji kerema xwe re zindî bi me re bin. Dem baş.